Digel zêdebûn û berdewambûna gotarên tund di navbera Serok Trump û rêberê Korîya Bakur, daxwazên xweragirîyê têne kirin li demê Serok Trump dibêjitin peyama wî bo rêberê Korîya Bakur Kim Jong Un ne li astê pêdivî tund bû. Ew karê ew dikin û jê qurtal bûyîn trajediya ye û êdî rê pê nadeyîn. Serok Trump ragihandina Korîya Bakur bi armanckirina girava Guam li naverasta vê mehê red kir. 7000 serbaz li bingehên hêzên asmanî û yên deryayî yên girava Guam cih digirin. Bila em bibînin ka ew dê çi li Guam bikin. Eger ewî tiştek li Guam kir, dê tiştek bi serê Korîya bêt, bi serê kesekî nehatibe. Rexneyên zor li daxuyaniyên Trump yên tund hatine girtin. Ez bawer dikim daxuyaniyên Trump agirxweşker in. Wek hûn dizanin, ev e zaravê Korîya Bakur e. Lê Trump dibêje diplomasî ne digel Kim Jong Un û ne digel bavê wî ji berî niha bi encam bû. Niha bûn 25 sal ew danûstandinan dikin. Temaşe bike, Bill Clinton danûstandinên lawaz û bêencam kirin. Li serdemê Bush çi çêbû û li serdemê Barack Obama heta ewî nedixwast li ser baxivîtin. Serok Trump nexwast bersiva Amerîka aşkera biket. Lê di konferanseka rojnamevanî de got Amerîka embarên çekên navokî nûjen diket û welatê wî bihêztirîn hêza navokiye di cîhanê de û Amerîka wê milyaraha dolara bo pêşxistina mûşekên berevaniya asmanî mezêxit û dê leşkerê Amerîka nûjentir biket. Ne Korîya Bakur û ne çi kes nikarin gefan li me bikin. Şarezayên leşkerî dibêjin Welatên Yekgirtiyên Amerîka şiyanên wêrankirina Korîya Bakur heye lê bi bihayeka giyaniya mezin. Hêrişeka navokî bi ser Korîya Bakur dê milyoneha kesa kujit û ziyanê bigehînte welatên hevtixîb û dijminatiya Çînê peyda biket. Her wisa Serok Trump dibêjit mezintirîn gef li ser cîhanê çekê navokiye û ew dixwazit ji nav bibet. Ez dixwazim Rusya û Amerîka û Çîn û Pakistan û welatên dî xwe ji çekê navokî xilas bikin. Lê heta ew wê biket Trump soz da Amerîka wê bimînte hêza navokiya here mezin li ser rûyê erdê.